Koma Afirînerên Hêviyê şanoya Perspan ango Pîne li ser dika bajarê Qamişlo û di nava cemawerê wê de lîstin û pêşan dan. Şanogerên Efrînî proveyên xwe û amadekariyên şanoyê li penageha Şehba hazir kiribûn. Derhênerê Perspan Mihyedîn Erselen li ser mijarên ku şano digire nav xwe axifî. Me gelek cara jî got ku ax, ziman, çand ev bi xwe dayik in û dayikên bilî me nabin dayikên me. Vexwendin ki bo ku em axê bernedin, ku em çandê bernedin. Ew çekê herî rast e ku hir û li hember tang û topam ber xwe dide. Ew jî di hundir kampên me de yê ku li Şehbayê em cih bûne. Beşdar û temaşevanên şanoya Gerok diyar kirin ku pêşandana wê li deverên cuda Derfeteke girîng e ku nameya şanoyê were parvekirin. Bi xwe du derê de dûrê min Meşhedî Xeriq. Bi xwe dûrê me ne sebêt e. Em pir dûra dibin. Bi xwe ez wir de dibim zarok. Em şeklî sae çêdikin. Cakê Meşhedî Xeriq heye. Bi xwe bi rastî eva carê duyem em vê şanoyê li dar dixin. Bi rastî gelek xweş bû û em kêfxweş in em hatine Qamişlê. Heya kesên weke we bi hêşmendî diramin hebe, yên weke me wê hertim şax û mîr bin. Ev şano di demê me niha de pir giring in ku berê milet bidin rastiyê, berê milet bidin çareserkirina pirsgirêkan û em bi hewceyî şano ne ku şano karîbê berê milet bidê riya rast û em di wê hêviyê de ne ku şano dikare pirsgirêkên civakê bîne ziman û him bide çarekirin. Her wiha biryar bû ku grûpa şanoyê derbasî Herêma Kurdistanê bûbûya da ku beşdarî Mehrîjana Kerkûk ya şanoyê bibin. Lê girtina deriyê Sêmalka jê re bû asteng. Ev şano ne tenê li Qamişlo ba, ev şano diçû Festîvala Kerkûkê yê şanoyê. Ev siba ê li Kerkûkê were weşandin bi rêkê sînevîzyonekê. Me xwestibû ku em pêgînin wir ji ber ku êşek e. Me got em wek koçberên Efrînê li Şehbayê me ji xwe re hemû cureyên hunerê wek çekek diye. Got em pêdengiyê li ser doza me çêbû em bihejînin çîçikê ev jiyanê bêdeng û lal. Hêjayî gotinê ye ku şanoya Perspan Pîne di meha borî de li Kobanê jî di Festîvala Arîn Keziyên Aştiyê de hatibû pêşandan. Newroz Reşo Dengê Amerîka.